شهرداری نسبینه دولت ام همو تو بگرنه قش و قانونان شوپینه ام هموش سر کار را کرنا این البته داره بجونه جبو قوه ناف دانا زوقا کنه tam 4 saattir me hamiya kar sekinan diyem li dere li benda ku em ifade bû. Ev çawa pergala jî mizanim. Belê vê derê Kurdistanê nisebînî Kurdî ye, bi Erebî ye, bi Asûrî ye. Hemû ziman têda dijîn, navê zoqaqa em ê bikin Kurdî, em ê bikin Suryanî, em ê bikin Erebî. Heke ev sûcê em vî sûcî cereke din dikin, em hemû li vê derê ne. Em ê cerek din bikin. Lê navê coğrafya, navê çiya, navê çeman, navê insanan dikil me qedexe bikin. Em ti carna vana van wek qedexekirî qebûl nakin. Ti qanûn qebûl nakin di cîhanê de kî qebûl bike rûreşiye. Ev doza li me vebûyê jî rûreşiye. Dê rojekê dîrok bêje ev rûreşiyana çawa vî welatî de meşiyan, çawa berpirsyarê van li ser karman dê wî hesabî dîrok bide. Yani de hesap bidin dîrokê em hesap nadin. Em rûmetin serê me bilind e. Me çandin hunerê zimanê nisêbîniyan parastiye. Hekev sûcê em vî sûcî cerek edin. Îro ji bo me nav dayê zoqaqan û cedanê hemû şaredariya me li vê derê. Yani çawa pergalek bi vî şeklî dikare bimeşe. Em biryareke pirçandiyê digirin ve danıştayın me dozê vekê em navê zoqaqa didinê dê mehkemel me vekê em navê parkekê didinê ve dewlet vekê me dewletê kariye xwe hemû terikan diye xwe dayê ber belediyê ku neşixulê. Zatî êrişî belediyê kirin bê qanûn bê mehkeme hatin 3 saata îşgal kirin derketin gotin tiştê ku em lê digerin tê tune. Yani ev êdî ne pergaleke ku mirov dikaribe qebûl bike ne pergaleke ku tu dikaribe kanûnî ye ne pergaleke ku tu bêje polîsên an askerin û kî berpirsyarî me bine werê bêje ku a berpirsyarî ve polîs. Bu polîs dewletî êdî hûn bilivin vê polîs wer. Yani nema mirov êdî vê tiştî qebûl bike. Em cereke din jer mezar dikin. Cereke din bana hemû berpirsyarî wan dikin. Hişê xwe bidin serê xwe. Ev tiştên hûn dibêjin ne sûce, rûmetiye, rûmetiye, rûmetiye. Em rûmetin serbilindin, bila tenê em layıqî nisêbînê bin. Gelek spas ji bo tevlî. Oui.